Temaşevanê nêja Hevserokê Konseya Rêveber ya KCK'ê Cemîl Bayik li ser biryara herî dawî ya vekişandina gerîlayên PKK'ê ji Tirkiyê diyar kiriye ku ev biryar nîşana cidiyeta xwegihandina armanca civaka aştî û demokratîk e, divê dewlet bi lez yasayên entegrasyona azadî û demokratîk derxîne. Bayik îro di medyaya nêzîkî PKK'ê de gotiye, Ji bo pêvajoya aştiyê nexitime û provokasyon çênebin, berpirsyariyeke wiha li xwe girtine. Lê ji bo ku ev gav bigihin wateya rastî, divê dewlet hinek tiştan bike. Vê pirsê jî dike û dibêje, Dema çekên xwe deynin û biçin Tirkiyê, wê derfeta siyaseteke azad û rêkxistinbûneke demokratîk hebe? Bayik dibêje divê ev yasa ne tenê şervanên nû lê Rêber Apo û rêveberiya PKK'ê jî li xwe bigire. Divê dewlet bi lez yasayên entegrasyona azadî û demokratîk derxîne, bi polîtîka û yasayên çekdanînê tenê pêvajo pêşve naçe. Cemîl Bayik li ser daxwaza çekdanîna Hesedê jî diyar kiriye ku Çekdanîna Hesedê tê wateya komkujiya gelên li Sûriyê û heta welatekî demokratîk ava nebe ev yek ne pêkan e. Cemîl Bayik dibêje, Dewlet Bahçelî dixwaze Hemas dibêje Hemas di bin gefa Îsraîlê de ye çima li Xezayê çekan deyne. Wate çekdanîna Hemasê rast nabîne û dibêje dema çareseriya du dewletî pêk hat, Dikare çekan deyne. Lê li gel vê yekê bi israr dibêje bila HSD çekan deyne. Kurdên li her derê çekan deynin. Ma ev heq e?